Em ê niha behsa tiştekî din ê bikin, behsa şikeftê bikin. Ew şikefta ku çek lê hatin danîn wateya wê çi ye? Navê wê şikefta Casane ew li Silêmaniyê ye, li herêmeke çiyayî ye û him jî deşt e. Di sala 1923 de jê re dibêjin Şêx Mehmûdê Hefîd ê ji mala Berzencî wê demê Xwe di vê şikeftê de parastiye. Hûn dibînin ji sê aliyan ve ev şikefta han dîmenên wê hatine kişandin. Xwe li wê derê parastiye û li hemberî Brîtaniyan şer kiriye ku ji 1919 de heta 1923 de vê têkoşîna wî ya ji bo bidestxistina serxwebûna Kurdistanê berdewam kiriye. Lê dîsa jî ji ber ku êrîşên li ser wî zêde bûn ew şoreşa han têk çû. Ne tenê ev, Mehmûdê Berzencî li vê derê yekem rojnameya kurdî Bangî Heq derxistiye û bi vî awayî bûye wekî cihê dengê yan jî ragihandina dengê kurdan bi vî rengî jî tê pênase kirin. Li hêleke din ev Şikefta han ku niha şîroveyên bi vî awayî ser tên kirin ku aliyekî wê çiya ye, aliyekî wê jî deşt e. Pkk bi vî awayî xwestiye bibêje ku eger pêvajo bi ser bikeve ew dikare li meydanê li ser erdê siyasetê bike. Heger ku provokasyon yan jî derbe li vê pêvajoyê bikeve dîsa dikarin pişta xwe bidin çiya û li hemberî dewletê şer bikin. Yanî niha bersiv li cem dewleta Tirk e. Hilbijartina evê şikeftê ne hema ji xwe ve bû, gelek şîrove li ser wê têne kirin him di warê dîrokî de û him jî di roja îro de ku pkk xwestiye mesajeke bi çi rengî bide hemû aliyan bi hilbijartina evî cihê.